Temaşevanê hêja piştî kêmbûna rêjeya hişkesaliyê û barîna baş a baranê îsal bandoreke erênî li berhemên çandiniyê hatiye kirin. Cotkarên herêma çil aliyan a Çilaxa ji bo mûsima bê ya çandiniyê êdî dest bi dabînkirin û dabeşkirina tovên genim û ceh kirine. Piraniya cotkaran beşeke berhemên xwe ji bo ku di mûsima bê de bi kar bînin rakiribûn. Niha jî hejmareke cotkarên herêma Aliyan a gundewarê Çilaxa dest bi amadekariyên mûsima nû kiriye. Piştî temamkirina dabeşkirinê bi riya dermanên taybet êdî qonaxa dermankirinê dest pê kirine. Cotkarên ji gundê Xeşêniyê Hisên Haco yê gotovê xwe ji bo mûsimê yê nû çandiniyê amade dike, bi vî rengî dibêje, Başbûna rewşa avhewayê û zêdebûna rêjeya baranê êdî hişt ku asta hişkesaliyê di salên borî de hatiye dîtin were guhertin. Ev bandor li berhemên çandiniyê kir û hişt ku beşek ji berhemên ji bo bikaranînên tovên wan êdî bimîne û mûsim jî bê jî gelekî baş be. Haco bal kişande ser giringiya qonaxa dabeşkirin û dermankirinê ya beriya çandiniyê û got, Hilbijartina tovên baş dihêle ku berhemeke baş derkeve.